Gelo di serûbendê rewşeke niha de ku xelkê Rojavayê Kurdistanê bi dehhezaran şehîd daye, ked daye, qurbanî daye, desalata nû ya Şamê zimanê wan bi fermî nenaske, bi vî awayî teamulê digel bike ve pêkan e? Çawa tê qebûlkirin ev e gelo ev e pêşhateke metirsîdar e ke wisa derbas be? Mêvaneka min ya hêja ye helbete Birêz Viyan Hesen hevseroka Saziya Zimanê Kurdî li Qamişlo digel me ye. Birêz Viyan dema te baş be. Ew dengûyên belav dibin gelo bi tenê hikûmeta Sûrî dixwaze di hefteyê de du demijmêr bo dersa Kurdî hebe. Rast e? Yanî zanyariyeke bingehîn e? Belê dem baş. Roja Zimanê Kurdî li we û li hemû temaşekerên we pîroz bê. Spas. Bi rastî niha ew pêşniyazeke bi wê awayî ya hikûmeta demkî heye di danûstandina de jî wê pêşniyazê pêşkêşî komîteyên me yên danûstandina dike û hewl dide ku li Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî tenê du saetan bê wekî zimanekê bijarde bê xwendin. Perwerdeya bi zimanê kurdî bi wî awayî bê. Lê helbet ev yek ji aliyê me ve nayê qebûlkirin ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê bi salan e ku xwendekarên me bi zimanê xwe yê dayikê dixwînin, ji dibistanên seretayî bigire heta bi zanîngehan xwendekar bi kurdî dixwînin. Ji ber wê pêşniyazeke bi wî awayî hem bi rastiya li ser rûyê erdê re li hev nake hem jî Em dibînin ku perwerdeya bi zimanê dayikê mafekî rewa ye, mafekî mirovî ye û pêwîst e tu hikûmet, tu desthilat nêzîkî vî mafê me nebe. Ji ber wê ev pêşniyaz ji aliyê xwendekar, mamosta û berpirsên dezgehên ziman û perwerdeyên Rojavayê Kurdistanê ve bi tu awayî nayê qebûlkirin. Belê helbet ev pêşhatekî metirsîdar e. Yanî deselatên ya Şamê di çiqas rêkeftin heye zimanê Kurdî qebûl nake. Gelo şûnda wê çi bi serê xelkê bîne? Berhal ev pêşhatekî metirsîdar e. Birêz Viyan, kebata hûn dibîn em qebûl nakein. Alternatîvê we çi ye? Ku hikûmeta Şamê îcbar bikin ku mafekê we ye zimanê dayikê ku zimanê Kurdî ye bi piranî li Rojavayê Kurdistanê bête xwendin. Hûn ê çi bikin? Belê, bi rastî niha peymana 29 ê Çileyê ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê de hatiye îmzekirin, yek ji mercên wê peymanê yên bingehîn zimanê Kurdî û parastina zimanê Kurdî li herêmên Kurd de ye. Eger ku hikûmeta demkî vê yekê yanî bi taybet perwerdeya bi zimanê Kurdî û mijara zimanî qebûl neke, tê wê wateyê ku ew peyman bi xwe têk diçe. Ji ber wê em dibînin şertek e ji bo serxistina vê pêvajoya siyasî ya ku niha bi Şamê re li dar e. Ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve pêwîst e hikûmet zimanê kurdî wek zimanekî fermî yê Sûriyeyê qebûl bike û perwerdeya bi zimanê kurdî qebûl bike heta ku em dikarin bêjin ev pêvajo bi pêş dikeve, bi ser diçe. Ji bo me wek mamosteyên zimanê kurdî yên Rojavayê Kurdistanê, xwendekarên zimanê kurdî yên Rojavayê Kurdistanê bi rastî em ê têkoşîna wê tim bikin ku zimanê me bibe zimanê fermî yê Sûriyê û em dev ji vê dozê bernadin. Eger ku em em behsa Sûriyeke aştiyane û aram bikin divê ku Rêveberiya Sûriyeyê gelên ku li Sûriyeyê dijî bibînê, qebûl bike, bipejirînê. Yanî beriyê beriya wê em gava bên behsa rejîma Be'es bikin, tim şer bû di navbera rejîmê û civakê de û bi taybet di navbera gelê Kurd û rejîmê de tim serhildan bûn, tim şer bûn û şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi xwe jî bi wê mebestê dest pê kir ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê, Kurdan bi wê armancê dest pê kir ji bo ku mafê xwe bi dest bixin. Ji ber wê eger ku ev yek neyê qebûlkirin ew ê tim Belê, birêz Viyan, xelk li ser lingan e, xelk nerazî ye, te dît heta tablûyên ku bi zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hatibûne bilindkirin, hikûmeta Şamê ew tablû avêtin, bi zimanê Erebî nivîsandin. Xelk kî gencên Rojavayê Kurdistanê çûn, ew tablû dirandin û avêtin, êdî bi tawekê qebûl nekin. Kewata xelk ser linga ye. Gelo di vî çarçovî de eger em behsê sîstemî bikin, sîstemê perwerdê. Wekî te jî gotî 11 12 sal in yanî li Rojavayê Kurdistanê sîstemekê taybet yê perwerdê, menhecê xwendinê heye, êdî xwendin bi zimanê Kurdî ye. Niha şûnda ev sîstem e wê çawa bête danan gelo? Bi hevbeşî digel Şamê an her hîn bi xwe dê danin? Belê, niha ji bo sîstema perwerdeyê ya pêvajoya nû di Sûriya nû de bi rastî em ne li dijin ku yan hikûmeta Şamê dibêje divê ji bo tevahî Sûriyê minhacekî yekgirtî yê niştimanî hebe. Em ne li dij wê yekê ne ku minhacê hemû parêzgehên Sûriyê bibe yek. Niha li Sûriyeyê pênc minhacên perwerdeyên cuda hene. Em ne li dijin ku minhacê Sûriyeyê hemû bibe yek lê daxwaza me ew e ku ew minhac yanî ew. rêbazên perwerdeyê ku ji bo Sûriyeyê bên amadekirin bi Kurdî jî bên amadekirin û di wan de taybetiya herêmên Kurdan bên parastin. Yanî komîteyên me yê danûstandina pêşî li ser vê yekê tekez dikin ku pêwîst e ew minhaj bi zimanê Kurdî jî bê amadekirin ji ber ku ji xwe rastiyek heye li Rojavayê Kurdistanê zarokê me 14 sal in ku minhacê xwe bi Kurdî dixwînin. Nabe ku ev em bêjin Kurdî nikarê bibe yanî ew bihaneyên ku berê rejîma Sûriyeyê didan ber rûyê xwe niha hikûmeta demkî nikarê vê ber rûyê xwe. Belê. Belkî te jî gotî 14 sal e yanî zarokê bi Kurdî 14 salan birêz viyan dema tu li destpêkê seretayê qonaxa seretayê heta navendî dua navendî êdî mutewestê û edadiyê yanî heta diçine kuliyê kewata gelekî ji van zarokan hemû qonax derbas kirine niha talebên kuliyê ne ji gelekên din di vê qonaxê de kewata wan erebî nexwendiye. Wan sîstemekê nû, menhecekê nû, zimanê xwe yê dayikê xwendiye. Kewata di vî serûbendî de gelo eger zimanekê din ser hate ferzkirin, êdî wê çarenivîsê wan çi lê bêt? Belê, niha eger bi rastî erebî li ser va zaroka bê ferzkirin neheqiyeke mezin e. Ji ber ku van zaroka erebî tenê wek ziman xwendiye, yanî perwerde bi giştî bi kurdî xwendine, tenê hefteyê sê saeta erebî xwendine ji bo ku fêrî erebî bibin, ji ber ku em li welatekî ne ku Cîranê ereba de ereban e di nav de dijîn û pêwîst e em zimanê erebî jî bizanin. Ji ber wê di sîstema me yê perwerdeyê bi xwe de jî erebî wek zimanekî dihat fêrkirin lê neheqiyeke mezin e ku em bêjin ev nifşê ku bi kurdî xwendiye ji êdî derçûn. Ev xwendekarê ku ji dibistanên seretayî dest pê kirin sala borî ji Zangehê Rojava derçûn û niha her çar zangehan de yanî refa yek sala yekem heta çarem ev xwendekar dixwînin li ber derçûnê ne. Piraniya wa ev xwendekarana em nikarin werin êdî zimanekî bi zorê, bi mecbûrî li ser wan ferz bikin. Yanî xwendekar bi xwe jî qebûl nakin. Xwendekar bi xwe jî ne pêre ne ku êdî vegerin û erebî bixwînin. Dîtin ew xweşiya ku mirov bi zimanê xwe bibînê, hêsaniya têgihiştinê, hêsaniya danûstandina li gel mamosteyan van xwendekara dît û pêk anîn. Ji ber wê niha Yanî em dibêjin ew ew pêşniyaz bi tu awayî em ê qebûl nekin di danûstandina de. Yanî em ê. Belê helbete nabê qebûl jî bikin eslen. Nabê xelkê Rojavaya Kurdistanê bi tu awayekî vê yekê qebûl bikin. Ji ber ku ziman nasnama mirov, şerefa mirov, kerameta mirov, hebûna mirovî ye. Xwedê ev zimana daye mirovî. Bi tu awayekî ez barim qebûl jî nakin. Ji ber ku êdî xelk xelkê ku Rojavaya Kurdistanê bi taybetî gavan bo paşve naavêje. Berhal êdî şîhade, eger em behsê şîhade û bawernamên Qutabiyên Rojavayê Kurdistanê bikin gelo di çerçivê wî sîstem û menhecê ku 14 sal e dixwînin wê hikûmeta Şamê qebûl bike? Niha li gorî lihevkirinên pêşîn yên bi şandên perwerdeyên hikûmeta Şamê re hemû şehadeyên Rojavayê Kurdistanê yê ku ji 2011 heta niha hatine danîn ew ê hikûmet bingeh bigire yanî qebûl bike, îtîraf bike. Çawa ku hikûmeta Şamê biryarek derxist yên Şehadeyên Idlibê hemû qebûl kirin. Yanî şandên perwerdê yên me û yên hikûmetê li hev kirine ku şehadeya hemî wek gava yekem ev biryar bi awayekî fermî pêwîst e ji hêla Şamê ve were ragihandin. Komîteyan li ser vê yekê di nav xwe de li hev kirine. Hîn biryareke fermî ji aliyê Şamê ve derneketiye û bi rastî em çaverêyên wê biryarê ne ji bo ku ev pêvajo gav bi gav Biçê serî bi awayekî tendurist biçê serî pêwîst e hikûmet vê biryarê bi awayekî fermî ragihînê ku ew ê hemû bawernameyên Rojavayê Kurdistanê ku di van sala de hatine danîn çi yên dibistana bin, çi yên zayîngeha bin, çi yên peymangeha bin bi awayekî fermî qebûl bike. Belê birêz Viyan. Eger tu hejmara qutabiyên Rojavayê Kurdistanê ku bi zimanê Kurdî dixwînin gel û çand in? Hejmara qutabxanan çend in? Kulyan? Zankoyan, heger em bêjîn meahidan. Belê, niha ji xwe sîstema xwendinê dibistan, pêş dibistan hene, dibistanên seretayî, dibistanên navîn, amadehî, peymangeh û zanîngeh. Bi rastî hejmar taybet niha berdest li dest min nîne lê ez dikarim derxim jî. Bi bi hezaran mamoste hene ku bi kurdî perwerdeyê didin û bi sedhezaran xwendekar li dibistan û zanîngehan dixwînin, li zanîngehan jî Beşên cuda cuda yê ku bi kurdî hatine avakirin çi beşên ziman û wêjeyê, fakulteyên ziman û wêjeyê bin, çi jî betrol û betrokîmya bin, çi mafnasî bê, çi hemû fakulteyên perwerdeyê wekî dîrok û erdnîgarî û evana hemû bi kurdî hatine vekirin û mamoste û xwendekar niha di nav vê sîstema kurdî de hem dixwînin, hem kar dikin, hem jî. Yanî mamoste bi xwe jî dixwînin. Yanî em bêjin mamosteyên ziman û wêjeyê di bere masterên xwe bi kurdî dixwînin, di bere niha li Belê birêz Viyan, li dawiyê em vê jî bipirsin gelo saziya weke saziya fermî ya zimanê kurdî li Rojavaya Kurdistanê ku serperiştiya vê pêvajoyê dikin, wê çarenivîsê we çi lê bê, mesîrê wê çi lê bê? Wê bine beşeke Wezareta Perwerda Hikûmeta Şamê çawa wê wê karê karûbarê te berdewam bike? Belê, niha saziya me heta niha wekî beşekî ji Wezareta ji Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser karê xwe dewam kir. Di pêvajoya nû de em dixwazin wekî Akademiya Zimanê Kurdî bi Şamê re bi bawayekî fermî entegre bibe saziya me. Yanî çawa li Şamê Mecmea Luga El Erebiyê heye, Akademiya Zimanê Erebî heye û hemî kar û barên zimanê erebî yên Sûriyê ew serpereştiya wan dike. Lêvegera zimanê erebî ya Sûriyeyê ye. Em niha li ser wê yekê kar dikin ku saziya me bibe Mecmea Luga El Kurdî yanî Akademiya Zimanê Kurdî ya Sûriyeyê. Hîn bi taybet li ser dosyaya me bi xwe wilo lihevkirinên zelal çênebûne lê li ser wê xebat hene ku ev sazî weke saziyeke lêvegerê ya ji bo tevahî Sûriyê bê entegrekirin. Belê, birêz Viyan Hesen ev seroka Saziya Zimanê Kurdî li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê digel me bû. Gelek spas birêz Viyan.